Kêliyên we û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên ku di van kêliyan de li me guhdarî dike, her wiha jî li me temaşe dike. Slavê xwe taybet dubare em ji bona we dişînin û ji we re dibêjin em bi we re ne dubare jî bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî ew bi xwe li gundê Rihîkê ye. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne, bi hev re em nas bikin keça kê ye ji ku derê û çi di jiyana xwe de derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Sax be. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im elhemdullah. Kam te nas bikin navê te çi ye? Navê min Salha ye. Ser çava yadê Salha. Yadê tu ji ku derê yî tu ji vir bi xwe ye? Na wala ez ji ez ji gundê Salihiyê me. Belê ser çava. Ba menacîr Salihiya ba menacîr im. Belê ser çava. Çavê te. Û tu li vê dere hanê mizewec e. Eh çi? Heyata te çawa bû yadê dema berê? Heyata me em giş di kar diçûn heyata me. Belê. Tevirdan bû, eşê bû, çinîna pembuwa bû, a bexça bû, zarok bûn, pez bû, rez bû, dar bûn, hemû tişt bû. Giş. Te herî bêtir kîjan karî dikir? Herî bêtir kêfa te ji kîjan karî dihat? Me her kar dikir welleh la, her kar. Belê. Me dikir. Niha ev karê ku tu bi xwe te behsa wan kir, te tenê dikir ya tu malbatek tûn çawa bû? Ez û malbata xwe bi hev re bûn. Belê. Ez û du jintiyê min bûn. Me bi hev re dikir, zilamê me bûn. Me bi hev re dikir. Te birdan ba Yanî piştî eşê te hat ba. vî gundî hûn belişîn karê? Eh, berê min ne min karek nedikir. Belê. Delalî bû yanî. Erê ez wehîd bûm. Belê. Çar birê me hebûn, bavê min tim digola û mêzêna te ser her çar birê te re yî. Yanî ji me hez dikirin. Ê. Ya de temenê te çi qasî bû, tu çend salî bû wextê tu zewicî? 13 sal. Çima wilo biçûk? Ê mala xaltîkan bûn, hatin min xwestin. Û bavê min digot ez nadim qîza min biçûk e, ne amêrayî. Hatin wek tişkî bi zor tedî bi bavê min kirin. Û sê çar carî hatin heyanî min xwestin. Yanî rîna te çawa bi wextê hatin? Dilê te bû ya na? La min tiştek fêm nedikir wella ne bi dilê bû ne qet. Ne me feqîro ne min wî dîbû ne wî min dîbû. Me hevdû nedîbû jî. Carkê tenê wela hat cem me, te dî layê xaltîkan bû. Hat mala me, carkê tenê min ew dî û hew. Min bîra tişkî nedibir welleh la. Ez zarok bûm ma hîn dergûşa min î bûka li cem mala bavê min daliqandî ma. Wexta ez hatim vir. Ê Ya de niha di wî temenê hanê de te hat vî gundî, te gundê xwe guhert, te malbat kamil guhert, zehmetî tê tune bûn? Ma de çawa la zehmetî jî hebûn û zilamê me jî baş bûn ji me re. A muhim gi baş be. E ji me re baş bûn. Erê. Carna rehmetiyê apê min digola û Mihemed min bidiya carkê te li Salha xistayê çi kêfa min bihata. Çima? Ji qazî min dixwest gol min xe. Ji berê şêxa ji te ne tanî, ji te re baş bû. Ne tanî e. Belê. Îca îca xaltîka min jî ê digo kuro Mihemed her hema kurtan dax hundir. Û bi dara pê kevgeya boba min Salha xist. Digol tişkî ji bo kêfa wî bê. Erê henek menek dikirin ji xwe re. Ê kar pir bû, şixul pir bû. Belê. Ya de karê ku we dikir herî bêtir li kû derê bû? Li vê de dora we bû ya li gundekî din bû? Erê erê em felahê vî gundî bûn. Em felah bûn berê. Rabû îca ji xwe re hinek erd kirîn. Ji vê dikê piştî min tefhîna hinek erd kirî û ji aneka bûye erdê me. Mêrik jî bi ecî feqîro ji qehrar mir tedî ev ereb mereb giş erdî jê stendin. Erdî pir bû ê şirîkê me Seîd Espan erdî pir bû û ca erd jê stendin ew jî rebeno bi ecî mir. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te bijî. Ê bi Xwedê la ma zê bêm çi pez pir bû min 15 cî dew dikilan. 15 cî dew ji nîvê şevê di ez radibûm diketim ber dew heya bêriya pez dihat ser bêrî. Tu kê herî bitir û ev karî hanê dikir? Wellay min tenê dikir. Herekê. Te çawa dileheqî, te çawa vî karî giş dikir? Wellay la ma bi zor min dileheqan. Bi zor. Kes vê taliyê herekê ji xwe ketin mala xwe de başqe bûn ez tenê mam. Belê. Û ca min dikir. Kesî nedikir dew nedikira. Belê. Yadê niha zarokê te giştî ez bêjim li derdora te nin. Û karê te dikin yan na? Tu dibêjî ez tenê mam. Xwedê law ev keçika min tenê bûka mala apê xwe yî. Belê. Û du keçikê min jî aneka qîz in. Û di do jî li Tirkî ne, di do jî li li Kurdistanê ne. Maşallah. E. Û lawkê min jî li Kurdistanê yî. Belê. E. Û ev in. Niha te ew karê xwe giş dikir, te zarokê xwe li ku derê dihişt? Me li ber dîwara dihiştin, ma me li ku dihiştin? Ew çima yanî wext tune bû tu wan bi xwe re bibî ya çawa? La wext çi ku hebû, wext tune bû. Zarok bûn gişa wek van zaroka diman li malê û em diçûn kar. Ya de ew çawa te wan mezin kir û te karê xwe jî dikir? Xwedê la Xwedê la Xwedê wan mezin dikir. Me bi şev wan dişiştin û roja îniyê jî etla me bû yanî înî dibû etla me me çekê wan dişiştin. Dawet bû li malê. Ca daweta ne bi kêfê, bi te'bê. Erê welleh. Belê. Erê bi Xwedê heyanî Xwedî bûn welleh çavê me derket. Belê rast e. Ma me çawa bikin. Na hûn sibaha diçûn heya kengî hûn diman herî bêtir we çi karî dikir di nav de? Hemû kar bû wek te vir şixulê bexça bû ê pemboa bû hemû kar bû. Yanî herî bêtir karê we di aliyê bexça û erd û filahtî û ev bû. We herî bêtir dit we çi çê dikir mesen di nav bexçê xwe de? Pembo bûn, bexçe bûn, xiyar bûn, dolme bûn, hemû tişt bûn. Te çi bixwesta me diçand, te çi bixwesta. Hedê niha te çawa li wan baldar dibû, te çawa te çawa meselen paqijiyek ji wan re dikir? Bi Xwedê min aşqzan me bi şev karê malê dikir û nîvê şevê jî di me dew dikila û sibehê jî me bêriya xwe dikir û cam diçûn kar, karê çolê. Erê bi Xwedê. Çinîn ba, tebirdanik ba, avdanik ba, çi baya. Em diçûnê. Belê. Yadê niha zaroktiya te tê bîra te tu ji min re piçikî behsa zaroktiya xwe bike. Xwedê zarokiya min ji bîra min nare. Ez zarok bûm karê min bi zarokar dilîst. Heyîya min mêr kir. Herî bêtir te çi dilîst û hevalên xwe wan? Me ji xwe re bi hêlana dilîst, me bi şeq fireqê dilîst. Ê dijî xwe di ser re davêtin. Me nigê xwe wilo fire dikir, me dida hev didwa û ê dijî xwe ser re davêtin. Me bi heblê dilîst, me bi hemû tiştî dilîst. Ev bû ma çi bû. Zîna lîskek we heye kevira bû. We heft qat ser datanî ser hev, nizanim we jêr digot çi nayê bîra min. Ew jî. û heftok bûn. Heftok. Heftok bûn. Belê. Heftok bûn me morîka dilîst me te dî wilo hewlo qulik çê dikir bê mane di erdê de û me morîka dilîst. Belê. Ev ma zarotiya min tune bû wey ez hatim vir ez bûm. Wala ew jî rastiyek e. Belê. Ya dê îca jiyana te li vê dera çawa bû tu kesên derdora te tu dî ew bi xwe jî layê xaltîka te ye. Û te got ji te re gelkî baş bû. Ê di nav gund de çawa bû? Gundê me hew ê me tenê bû hew. Em bi xwe bi xwe bûn. Kesî xerîb na me tune bû. Belê. Em xwe bi xwe bûn. Yanî giştî ê malbatekê ne û çûn û hatina we çawa ye? Ê bi Xwedê la ez û her di jintiyê xwe bûn. Belê. Û her di tiyê min bûn. Û zilamê min bû, xezûrê min bû, xaltîka min bû. Belê. Ya dê niha ji min behsa ev xizêma xwe bike. Beriya em destê bikin jî keçê te gotin çîrokek wê heye. Ez zarok bûm. Belê. Ev te dî berê bi cencera Mûsimê xwe bi cencera dihêran. Dikirim bênder û dihêran. Ez jî zarok bûm. A mala cîranê me çêbû. Ez jî rabûm ez çûm cem wan. Keçik jî qîz bû. Bavê wê gotibine wetfa law bela neyê ser cencerê haqa heywan lê nexin. Zarok wê bavê ser min got. Ew ê jî bi tilîka bavê çû bin kon rûnişt ew ê jî bi tilîka ban min kir. Got wer wer ez dêvla min qeçê. Rabû ez jî hatim ser. Xwedê li ser be ez nê ser rûniştim ser wê cencerê te dît geriya. Û qantirê çirpên li bêvla min nexist. Ûca sê çar teneke av jî şiştin û xwîn nedisekinî. Wê çaxê textor jî kêm bû. Û ca min ji mir derman dikir. Û rabû îca ca min xizêm kiriyê. Ev xizêma min ji wê çax de ye. Ev bi xwe hîna nifsa wê a distê dayika te ye. Na sê çar. Ez diçûm e ez diçûm disebihîm here disebihîm min xizê min kunda dikir. Maşallah dizanim bisebihî jî. Erê erê. Ji min behsa wê bikî ca. Erê. Em diçûn diketin ji xwe re avê em disebihîn. Em disebihîm ca here disebihîm jî xizêmik min winda dikir ca min ji mir tanî dikirî. Na xizêmê te jî giş zêr bûn çi bûn? E e zêr bûn. Wala tu zelalî yî. Şê te nabe. Ne zêr bin nabe. Guhar zêr bûn, xizêm zêr bû. Belê. Giş di wexta em disebihîn îca te dî me li hev dixist û me çîk dikir û por morê me encika me wilo dibû di nav avê de. Giş dieliqî. Îca diketin, tiştê min diketin. Ez dihatim malê cem ca xwe digola ka te çi kirî cê min digoya dê wela qey ji min ketin. Niha bibe kê telîman tu bisebihe. Ez elimîm wê. Tu hingî ket nav avê û ev tu bi xwe bi xwe elimî. Tu kê tu kê herî bêtir hûn diçûn? Em û keçikê gundê me. Belê. Em diçûn avê û ca em têr disebihîn û em dihatin. Na hûn diçûn ava ava we li ku derê dibû? Ava me rov bû. Tedî ev rofa mezin hebû. Ê wek min nikarîbû biçûa ortayê. Ez zarok bûm ez diketim binê avê. Erê uca ê qîz ne xema wan bû. Qîz hebûn dihatin diketin. Te nediwêriya here ortê? Na na ez jî îcaz bûm wek çi zora gişa dibir. Ez zanîbûm bi sebihiya ma ye. Min zora gişa dibir. Erê bi Xwedê û ca em dihatin malê giş xiradê min ji min diketin û ez dihatim. Na bavê diçim. Na ev deqê li ser wecihê te çi ye? Ew çîroka wê çi ye? Ew jî mala kirîbê me biro zeytûnî hebûn. Ha dihatin pezê wan jî pir bû. Dihatin cem mala bavê min. Pezê xwe tanîn wê dekê ser pez. Uca di qîzê wî hebûn. Mala kirîbê me bû. Rabû min girtin û min deqandin. Û rihê bavê min ji deqa diçû. Digot la tu çi dixwazî ji te re bînim bes tu deqa li xwe neke. Û yadê min girtin û nigê xwe avêtin ser dilê min û di dwa jî bi destê min girtin û ketin ber min min deqandin. Û bavê min xwîn bi xwe bidî. Got er got we qîza me edem kiriye. Belê. E û Xwedê ew ev Niha deqana. kêfa te jê nedihat wê çaxê wextê te neh çêkir yan na? Ya te bi zorê ew kirin? La welleh kêfa min jî jê dihat bes min nedixwest ev deqe wilo gişt li min bibin. Ê bes xweşik e rûyê te pê xweşik bû. Welleh ne xweşik û ne ana ka çi ji wan aciz im ez naxwazim. Ew jî û xizêm jî û giş. Belê. Niha dibêjin dibên rûyê dayika bi deqa xweşik dibe. Na wela ne xweşik in. Ma wexta me re bê deq bilkûyî û wexta me re bi deq bilkûyî. Ê çima dema berê dida tanîn ev deqana? Ji xeşîmtî ji xeşîmtî erê erê. Belê. Ji xeşîmtî danîn wer. Belê. Min jî dest û nigê min girtin û destê xwe nigê xwe avêtin ser dilê min û dest û destê min girtin û min deqandin. Belê. Bavê min xeyîdî jî çilo bikim. Cere çawa wî razî kir? Destî li min nedigeriya gil min xe. Walla destiyê geriya ba wê li te xistiba. Erê bi Xwedê. Hine ji bo ev çend deqê li ser wê te. Ya din hat behsa ji mir çîroka bik heger ti hin çîrok hebin ti zanin bi ji me re bêje. Ya bi Xwedê hişê min tune yî çîrok mîrok xelas bûne. Tiştek nayê bîra te ji çîrokê berê yê ku ji te re tim qala wê dikirin ji te re digotin. Bi Xwedê ez gelkî wilo hişê min nemayî. Yanî xweş nayê bîra te. Yanî hat ji zarokê zarokê xwe tu çîrokar dibêjî. Lazim tu ji min çîrokekê bêjî. Tu ji min nebêje ez ji vir narim. Ji bûne televîzyon û çî kîl çîroka guhdarî dike. Na na zarokê biçûk carna cê guhdarî dikin. Tê di himêza dayika xwe rûdinê û ji wan re dibêje. Nizanim lê. Nayê bîra te. Berzan hij serê me nehişt la. Ez te'dê li te nakin. Ez nabêjim ille tê ji min re bêje. Ya dê niha ca ji min re bêje meselen dema tu zarokê zarokê xwe dibînî tu çiqasî kêfxweş dibi? Ê wela law kêfa me tê bi qendil rehma Xwedê. Tu ji wan hez dikî bêtirî zarokê xwe? Ez ew jî zarokê me nin wey. Erê rast e. Ew jî. Tedî tim dibêjin no zarokê zaroka ji zarokê wan şêrîntir tê. Erê. Belê. Erê dibê zarokê mero gwîz in ew qinê gwîzan î. Zarokê zarokê wan. Yarê çi xweş dibêjî. Erê. Niha wekî din di jiyana te de lo tişkî wilo bi ken wan derneketiye. Mesela tiştekî nayê bîra te jê dijmer bêje. Ji ber wê tey bi ken xweşik e. Him em kenê te jî dibînin, him em jî ji xwe bi ter dikenin. Saeta te xweş bi yadê. A te xweştir. Û heger silavekî te ji bona hineka jî bêj tu dikar bêj. Belkî ew jî te bibînin êk tu bixwaz silavê te bigihîni wan. Dema silavê min gişa û Xwedê û pêxember bi wan re bê, Xwedê teba îşê alemê gişî bî înşelle. Xwedê emûrê wan bimeşînê ya Rebbî ê me û zarokê me û ê wan ê gişa. Xwedê Teala kesî tengaya xwe nehêl û hew. Saeta te xweş bû yadê. Em kêfxweş bûn bi dîtina te û rûyê te yî bikin. Sehla ser çavê min. Saet xweş be. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike û guhdarî dike li gel dayika me jî xeleke me ya vê heftiya hanê bi dawî dibe. Ji bona we jî dibêjin hûn her şa dibin.